بینەرانی زوم سڵاو، من هێژا دڵشاد بەرنامەیەکی نوێی دیداری هێژاتان پێشکەش دەکەم. ئەم بەرنامەیەم بە میوانداری خاتۆ گولستان سونوک سەرۆکی لە کاردراوی شارەوانی باتمانێ پێشکەش دەکەم. ئەو لە هەڵبژارنی شارەوانەکانی ئەم ساڵدا 64.5 دانەکانی لە پارێزگای باتمانی باکووری کوردستان بەدەست هێنا. تەنها 7 مانگ بەسەر هەڵبژارنی شارەوانەکاندا هەفتەی ڕابردوو حکومەتی تورکیا قەیمی لەسەر شارەوانی باتمانێ و دوو شارەوانی دیکەی باکووری کوردستان دانا. گرژی خۆپیشاندانەکان لە باکووری کوردستان دژی دانانی قەیم بەردەوامە و قەیمیش بۆتە پرسێکی ڕۆژەفی گرنگ لە باکووری کوردستان و تورکیا. بۆ گفتوگۆی زیاتر دەمەوێت لەگەڵ میوانەکەمدا بدوێم. خاتو گورستان سەرەتا بەخێراتی بۆ بەرنامەکەم ومێد دەکەم ئەو ڕۆژە دەرباز بێ. لە ماوەی ڕابردوو تا دەنگۆی دەستپێکردنەوەی دیدارەکان هەبوو لە نێوان دەوڵەتی تورکیا و پەکەکەدا، بەڵام بینیمان ڕەوشەکە بە پێچەوانەوە ڕوویداوە. قەیم لەسەر 3 شارەوانی دەم پارتی لە باکووری کوردستان دانرا، یەک لەوانەش شارەوانی باتمانێ بوو. بۆچی قەیوم لەم ساتەوەختەدا دانرا؟ ئایا ئێوە پێشتر پێشبینی ئەوەتان دەکرد قەیوم دابنرێت؟ ڕاستی وەکوێژی گوت لەسەر 3 شارەداریە me çarê mijdara derbazbûyî qeyûm hate tayinkirin. Ev qeyûm wek ji rêzê em nêzik nabin ji ber ku ev qeyûm rast ser bîna gelê Kurd e. Em bi hişmendiyek wisa re rûbirûne ku dixwaze Kurda ji her alî de ji dîrokê jê bibet. Aliyê çandê da, aliyê hunerê da, aliyê ziman da û di aliyê xwe temsil kirin da dixwaze Kurda di vê qadê de tune bike. Ji ber vê yekê jî kingê tengal dibe, kingê dixwaze emrê xwe dirêj bike, ew çax serî li tayinkirina qeyûma dide. Îro sê bajarê me qeyûm hatine tayinkirin. Ev bajarê me jî helbet taybetmendiyê xwe jî hene. Mêrdîn bajarekî ku lê Kurd, Ereb, Sûriyan, Müslüman yani merd dikare bêje ku gelekî netew û gelekî bawerî bi hev re lê dijîn. Ji ber vê yekê bû yê hedef. Di aliyê din da Mardin dîrokeka xwe ye pir kem heye, yani ji dema bajarbûyînê heta niha da dîrokek xwe heye. Ji ber vê yekê ji bû hedefa wan. هۆکاری گەڕانەوە بۆ سیاسەتی قەیلۆنا حکوومەتی تورکیادا چی بوو؟ Yani hedef li Mêrdînê hedefa wan ku gel hatiye bahev hatiye cem hev xwe bi hev re birêva dibe. Hedefa wana yek jê ev bû. Li Xelpetiyê dîsa hevserokê me yek jê Türkmen bû, yek jê Kurd e. Dîsa ew modela me ya netawa demokratîk an jî em bêjin modernîteya demokratîk avakirina wî aslında wê derê jî hedef kirtin. Nexwastin ku gel were bahev. Dîsa Batman di aliyê rêveberiyên xwe herêmî da dîrokeka xwe ji heftê û nihatê ji Edîb Solnas dîroka xwe digire. Ji ber vê yekê her tim di dîrokê de jî hedefa desthilatdaran bûye. Di aliyê din de ji bo dîroka têkoşîna Azadiya Kurdistanê jî ciyekî xwe taybet heye, yani di aliyê têkoşînê de jî çawa ku têkoşîn mezin bû ve bajarê Batmanê jî wisa mezin bûye. Dîsa yekem car di pêşengtiya jinê da hilbijartin çêbû û destkeftiyekî bi dengekî pir mezin şaredariya êlihê hat standin. Ev hemî van şaredariyê me xist hedefa desthilatdarin. Yani îro em dikarin bi giştî polîtikayên qeyûman ku li ser hemû destkeftiyên Kurdan. Yani ve ez Kurda wek îrade naz nakim. Ez ê nihêrim ku jin di nav rêveberiyên herêmî de cî bigirin. Yani esasa xwe da me re dikare bi giştî polîtikayên qeyûman dijminatiyan hemberî gelê Kurd e. Yani me re dikare wisa pênase bike. بەڵێ ئەو حکوومەتی تورکیا پاساوەکانی ئەوەیە کە لەم شارەوانیانی باکووری کوردستان پەیوەندیەکی قوڵی لەگەڵ پەکەکەدا هەنە. بەڵگەی ئێوە بۆ ئەو تۆمەتانی حکوومەتی تورکیا چییە کە پەیوەندیتان لەگەڵ پارتی کرەکانی کوردستانە نیە ڕاستەوخۆ؟ Yani ev heye ev hemî tenê ji xwe re wek hincetekî dibînin, yani îro dibin işte ev kes endamên PKK'ne an jî li ser wî doz hatine vekirin. Lê îro wezîrê wanî dadê xwe jî eşkere kir, gote ev hevşaredarên ku me peywîrê dûr xistiye derheqiya wan da cezayekî tune ye, yani hê jî ew pêvajo berdewam dike. Yani hinekî jî me re dikare bêje ku li xwe danîn û bê hukukiyekî girine.
ام بی بیجن یعنی سبیجی هلبجارتنکی چه ببه ev hevali ku ji peywîrê hatine dûrxistin dîsa dikarin ji wê saziyê yê sekayê dîsa dikarin wê belgeyê bistînin û tê kemne hilbijartinê yani ev tiştê ku işte girêdanbûna wan û rêxistinê raheye pekekê raheye ev tişt hemî çîrokin yani ev tişt hemî çîrokin ev sê döneme sê demin dixwazin divê çîrokê dubare ji gelê Kurdistanê ji gelê Tirkiyê re bêjin lê vê carê ev çîrok negirt yani îdî herkes bertekekî nîşan dide dibêje ki ev kesê hana hê jî rewşa wan e hê jî darizandina wan e berdewam e derheqê wan da teqez biryarekî nîne û dikarin bajarê xwe birêva bibin ew bixwe jî gotinê ku dibêj ew bixwe jî nebawerin yani ji ber vê yekî evan hemî ji bo me çîrokin yani ji bo gelê Kurd ev çîroka dibêjin. بەڵێ هەفتەیەکە خۆپیشاندانەکان لە باکووری کوردستان بەردەوامە دژدانانی قەیوم ئەگەر پێم بڵێ جاپەش هەڵوێستی خۆی دژی قەیوم دەربڕی ئەوەی هەڵوێستی جاپە بەجددی لە خەمخۆریە بۆ دانانی قەیوم و دیموکراسی تورکیا یاخود بەرژەوەندێکی سیاسی هەنە جاپە لەپاڵ هەڵوێستی خۆی لەپاڵ دەمپارتی و دەرجی قەیوم. Belê yani demê derbasbûyî de salê berê de tenê ser şaredariyên Kurdan erişt hatine kirin vê carê li ser şaredariyekî CHP ji qeyûm hate tayin kirin elbet esasa xwe da ji ber ku Ahmet Özer Kurdek bû û ne Kurdekî hevkarê AKP bû dîsa ew jî bû hedefa iktidarı û bû yewnê min re hevkariyê bikin yan jî ez ê qeyûman tayin bikin lê vê carê hemû muxalefeta Tirkiyeyê me re dikare bêje ku bertekekî heye û herkes dibêje ev biryar ne biryarê dadgehê ne ev biryar ne hukukî ne ev biryar yê siyasetê ne ev biryar hemî polîtîkin yani ji ber vê yekê jî li her derî nerazîbûn têne ziman her bajar ev heşt roje li ser piyane û qadê bernadir yani têkoşînekî û berxwedanekî bê hempal hemberîvan polîtîkayên qeyûm hene ji her aliyî va. بەڵێ هەڵوێستی پارتە سیاسەکانی دیکە چۆنە لەسەر قەیوم بۆ نمونە ئەو پارتانی دیکە لە باکووری کوردستان هەروە پارتەکانی تورکیا لەسەر قەیوم ئەوانش هەڵوێستیان دژی قەیوم دەربڕیوە؟ Yani hemû pêkhateyên partiya demê hatin batmanê jî herkesekî ew bertekê xwe nîşan dan hatin piştgiriyê xwe berxwedanê li qadê jî dane nîşan dan dîsa hemû pêkhateyên ku dema hilbijartinê têne cem hev pêkhatê emek û demokrasiyê evan hemî bertekî xwe nîşan dan ne tenê li ser malperê xwe medya civakî hatin li qadê jî li qada berxwedanê jî min bi min li hemberî van polîtîkayan nerazîbûnê xwe dane nîşan dan û piştgiriyê xwe dane berxwedana van bajara tê danîn. بەڵێ هەنگاوی داهاتووی دەمپارتی چی دەبێت لە ژێر قەیوم بۆ نمونە چەند ڕۆژێک پێش ئێستا دەمپارتی داوای یاسایی لە دژی دانانی قەیوم لە دادگای ئیداری تورکیا پێشکەش کردووە پێتان وایە دادگا بڕیارێک لە بەرژەوەندی ئێوە بدات لە دژی دانانی قەیوم؟ Yani me hemû îtirazê xwe kirin aliyê hukukî de jî ji ber ku ev biryar ne der hukukî ne hevalê me aliyê navenda Dem Partiyê li ser komisyona hukukê hevalan îtirazê xwe kirin ji bo ku ev qeyûm paşma wernekişandin ji aliyê dinê jî dîsa nexşereya berxwedanê hate eşkere kirin ji aliyê partiya me ve wê hetanî hevdê mehê li her qadê berxwedan berdewam bike hevdê mehê jî mîtînga bi navê azadî û demokrasiyê hem li hemberî hemû tecrübatê meşandin û li hemberî qeyûma li êlhê wê mîtîngekî girseyî were daxistin ew jî hevdeyê mehê. بەڵێ ینی هەتا چەندێک میتینگ و خۆپیشاندانەکانی ئێوە دژی قەیوم بەردەوام دەبێت لە پارێزەکانی باکووری کوردستان؟ وê heta hevdê mehê awayekî berdewam be piştî hevdê mehê wê nexşereyekan û dîsa were ava kirin. بەڵێ اینجا ئەمە لە هەر دوێنێ وەزیری ناخۆی تورکیا ڕایگەیاند کە نزیکەی 250 کەس بەهۆی خۆپیشاندانەکانەوە لە باکووری کوردستان لە دژی قەیوم دەستگیر کراون دەستگیرکردنی چالاکوان و ئەندامانی دەم پارتی بەردەوام منها لە باکووری کوردستان؟ Belê heta niha bi deha heval hatine binçavkirin jî lê belê dîsa jî li hemerî van binçavkirina jî dîsa gel li ser piye dîsa jî berxwedan berdewam e.
بەڵێ خاتە گورستانەمێ باسی ئەوش بکەین بۆ نمونە کووتمان دەنگۆیەکەی لەسەر دەستپێکردنەوەی دیدارەکان لە باکووری کوردستان بەڵام دانانی قەیم ئەو دەنگۆی لە باس یاخود ئێستا دەبینی پەیامەکانی هاوسەرۆکە پارتی لەسەر دەستپێکردنەوەی پرۆسەی ئاشتی و دیالۆگ لە نێوان کورد و تورک هەنە دەتوانی پێم بڵێ زانیاری نوێ لەسەر دەنگۆکان Yani ez hevîdikim min pirsê baş fehm kiribe yani destdirêjiyekî çêbû ji bo aşîtiyê ji bo Kurd û Türk li hev bikin an jî işte di axaftinê xwe de MHP jî işte dîsa AKP jî işte Kurdê ku ji Tirkiye hez neke Tirkiye ku ji Kurda hez neke rexne hatine kirin lêbelê ev heye Kurd jî êdî ji gotina têrin Kurd dixwazin di pratikê de tiştekî şêmber gavekî şêmbêr were avêtin êdî ev tiştê ku dibêjin ji gotinê derkeve dikeve meliyetê wî çaxîl Bakur'da wê wateya xwe jî hebe wî çaxîl Bakur'da henekî rastiya xwe jî hebe ez bawerim wê vî pirsî بەڵێ بە بۆچوونی ئێوە ئەگەستەی ڕەوشی تورکیا و باکووری کوردستان بکەین قەیوم بەردەوام دەبێت لەسەر پارازەکانی دیکەی باکووری کوردستان شارەوانەکانی دەمپارتی یاخودەوانی جیاپەشی Yani ev heye heke ku bertek Kurd werde nîşandan heket her kesê ku ji xwe re bêje ez li hemberî vê rejima ku îradeya gel naz nake bêje ez li hemberî vî me awayekî bi dengekî bilind bertekê xwe nîşan bide û bi Partiya Demêra bi CHP re di piştgiriyê de be bi taybetî Partiya Demêra piştgiriyê de be bi Kurda piştgiriyê de be wê careka dinê ew wêrekiya ku cardin qayûman tayin bike tune ve lêbelê ku em lawaz bimînin wê qayûma jî tayin bike wê gavekî pêştetir jî here wê awayekî fîzîkî jî bixwaze me ji holê rake ji ber vê yekê bersiva vî ku em berxwedaneke pir xurt bidine nîşandan em ê van qayûma bidine sekinandin ev şaredariyê ku hatine desteserkirin jî em ê dikarbin rizgar bikin بە بۆچوونی ئێوە مەترسی لەسەر دانانی قەیوم بۆ نمونە لە گەورە شارەوانی ئیستانبولی ژی هەنە لەسەر ئیکرام ئیمامۆڵو Yani ev heye helbet tayinkirina Esenyurt'te gavê ewil bû yani gava ewil ku baveşe ji bo şaredariyên CHP jî heke ku li wê derê jî CHP jî berteka xwe xurt nîşan nede wê tayinî İstanbulê jî bikin wê tayinî Enqerê jî bikin yani ev êdî divê eviya hebe yani du alî derkevne holê yek hevgirtiyê û hevkariya AKP MHP aliyê din jî yek û aliyê demokrasiyê bigirin heke ev alî nê xurt kirin aliyê demokrasî û azadiyê nê xurt kirin wê tayinî İstanbulê jî bikin yani بەڵێ ئەکرەم ئیمامۆڵو وەکو سەرۆکی یەکێتی شارەوانەکانی تورکیا و باکووری کوردستانی ئەو ژی کۆمەڵێ دیداری ساز کردووە بۆ ئەوەی کۆدەنگێک لە نێوان پارتە سیاسەکانی تورکیا چێ بکە بۆ لە دژی قەیوم پێتان وایە ئیمامۆڵو بتوانێت لە دژی قەیوم هەنگاوێکی باش چێتە پێشێ Yani rasta İmamoğlu ve serokê yekîtiya şaredariyên li Tirkiye Kurdistanê bi awayekî devkî bertekê xwe li hemberî van qeyûma anî ziman helbet ev nebese çawa çû Esenyurtê çawa bi rojal Esenyurtê ma divê dîsa were van şaredarî ji ber ku Êlih jî Mêrdîn jî Xelfetê jî endamê wê yekîtiya şaredariya ye ev hevalê me ku ji peywîrê hatine dûrxistin rast rast endamê wê yekîtiyê ji ber vê yekî jî divê İmamoğlu bixwe jî ne bi navê xwe yî serokê şaredariyê Stenbolê bi navê xwe yî serokê yekîtiya şaredariyan divê were piştgiriyê ew jî li qadê bidin nîşandan yani wisa nebe îro dora van hevalê me dora me ye sivê dora İmamoğlu yani bir ew jî vana zanibin بەڵێ ئەمە دوا پرسیارمە کۆتا پرسیارمەڵەوەی کاتی بەرنامەکەمان کەم بوو لەم حەومانگە کە بەڕێزت سەرۆکی شارەوانیە باتمانێ بووی باڵین بە وەکو سیستەمی دەمپارتی هاوسەرۆکی شارەوانیە باتمانێ بووی ئەم حەومانگە کار و چالاکی تۆ چی بوو یاخود پێشەوەی قەیوم بێتە شوێنی بەڕێستان چ بەرنامەی هەبوو تۆ ویستێ جێبەجێکەی بۆ باتمانێ
Belê rastî Batman 8 sal dibin desthilatdariya qeyûman da bû. Ji ber vê yekê jî ti xizmetekî nehatibû kirin û ti pirsgirêkekî Batmanê nehatibû çareserkirin. Em dikarin bêjin pirsgirêkî 8 salan hemû civiya bû, ketbû ser hev. Bernameyê me li ser vî bûn ku em van pirsgirêkan çareser bikin. Hin jê me çareser kiribû, hin jê me dest pê kiribû. Batmanê wek tê zanîn di aliyê madeyên hişbiriyê da emir ketiye emrê zarokatî îdî. Ev pirsgirêkekî pir mezin e. Me civînê xwe hem civînê bi gel ra dabû dest pê kirin, yek û hişyariyê û çawa meriv çawa xwe ji bê rizgar bike, ev xebat hatibûn dest pê kirin. Dîsa di aliyê jinê da qeyûman ti derekî ku jin pirsgirêkê xwe lê çareser bikin nehiştibû, hemî girtibû. Em piştî ku hatin me cardin van saziyê xwe vekirin. Awayekî resmî hêjanê xebat dihate neşandin lê awayekî fîzîkî xebatên me hemî qediya bû ji bo saziyê jinê. Dîsa me qirêşên bi zimanê dayîkê pir zimanî me dîsa vekir ji ber ku gel îdî dêw bav zarokê wana tenê ji dibistanekî re şandina dibistanekî li ser wan dihate ferskirin me jî alternatîfa vî wek qirêşekî vekiribû. Dîsa xwaringehên gel me vekiribû ji ber ku gel bi awayekî erzan xwarinên em bêjin yê ku meriv dikaribe bi xwarine paqij xwe nedgîştandê me henekî vê pirsgirêkê çareser kir. Dîsa par lehîkî ên hêranbû bû çar hemalatiyê me tê de jiyana xwe ji destan. Dîsa me wê pirsgirêkê çareser kir. Evane yê ku me kirin lê belê me gelekî bername ji bo ku em pirsgirêkê bajêr heyî ê bênesazî û sersazî hemî em çareser bikin me da bû pêşiya xwe. Lê belê destûrê nedan şaredariya desteserkirin. بەڵێ خاتۆ گورستان سۆنک سەرۆکی لە کادرایی شارەوانی باتمانێ سپاس بۆ بەشداریت. Ez spas dikim maliyawa qewet bijêre. بینەرانی زووم دیداری ئەم جارەی هێژان پێشکەش کردن هەر شاد بن.